Di 15-20 salên dawî de li Ermenistanê behsa polîtîkayekê tê kirin. Li gorî vê polîtîkayê hin kom û kes rabûne û dibêjin li welatê Ermeniyan neteweyeke bi navê Kurd tune ne, kesên ku wekî Kurd têne naskirin jî Êzdî ne. Her çiqas ev kom û kes gelek kêm bin jî gotegot û mijulahiyên bi vî rengî nexasim piştî hilweşîna Yekitiya Sovyetê bi dengekî bilindtir têne gotin û belavkirin. Piraniya Kurdên Ermenistanê ku vê gavê tê gotin hejmara wan di navbera 40 heta 60,000 kesî de ye li dijî vê bîr û baweriyê ne. Rast e, piraniya wan xwe ji aliyê olî ve Êzidî dihesibînin lê ew bi kurdbûna xwe jî serfiraz û serbilind in. Hema bibêje tevahiya rewşenbîr, nivîskar, aqilmendên Kurdên Ermenistanê diyar dikin ku ew kesên ku bi navê Êzdikiyê diaxivin, navê Kurd û Kurmanciyê xerab dikin û hewla têkbirina yekbûna Kurdan didin. 1990 salê gelekî Elîba derketa. Elîba min û bavê xwe me çêdikir. Îcar ev bû me kaxastan wekî Elîba wê derneyê. Îcar ez çûm û got ma ne çi ye wekî Elîba derneyê. Got vira Kurd najîn. Êzdî dijîn tenê. Min got em Êzdîn, em Kurdê Êzdî ne. Em giş Kurd in. Na, binivîsin Elîbayê Êzdiya em ê derxin. Min got na, wî çaxê pirtûka bavê min paş de bidin. Ez hatim bavê xwe re got, got te qenc kiriye. Bavê min nodê salê hebû lê îda kêm dixeftî. Ev pirtûk wisa cem min ma, paşê Şekro xwest bir Moskvê nizam çiya kir ew pirtûk. Nehat neşrê. Aksana gelekî me binivîsa Elîba Êzdiya wê derketa. Bavê min jî qayil bû min re wisa me dernexist. Cîgirê Serokê Radyoya Neteweyî ya Ermenistanê Amatsiya Hovanesyan behsa zêdebûna neteweyan li Ermenistanê dike û hebûna kêşeyekê wiha di nava Kurdan de piştrast dike. Li Ermenistanê miletên kêmhêjmar hene, cûre cûre netewe hene. Ji Kurdên ku li Ermenistanê dijîn beşek ji wan dibêjin em Kurd in, beşekî din dibêjin em Êzdî ne. Em jî hurmetê nîşanê wan didin û naxwazin wan înkar bikin. Ji ber ku ew dixwazin em bername û beşekî radyoyê didin wan. Di vir de niyeteke me ya din tune ye. Em Ermenî bi xwe Kurdan parçe nakin. Ew daxwaz û xwestina wan bi xwe ye. Baweriya min ew e ku kêmasiyên bi vî rengî wê di nava me Kurdan û Ermeniyan de werin çareserkirin. Yê zane jî rabûne meydanê, yê nezan jî yê haş pê tune bûn ew jî rabûne meydanê. Ê wekî dibêjin em ne Kurd in, em Êzdî ne. Lê gelo carekê rewşanbîrekî Ermeniya ilmdar û çaxî serokê radyoyê bû Henrîk Hovanîsyan ji min pirsî got filan kes got tu zimanê wana fehm dikî? Ez ê tenê vê pirsê bêjim. Min got zimanê kê? Got zimanê Êzdiya fehm dikî? Ez kenyam. Got çira dikenî? Min got wî zimanî jî dibêjin nan, wî zimanî jî dibêjin av. Wî zimanî jî dibêjin qelem, pênûs, wî zimanî jî dibêjin. Got lê ferqî çi ye? Min got hinek ferqî heye, ew ê ku wekî dixwazin ese xwe re rol nav qazanc kin, hesab bikin wekî miletêk ne du para. Ew par para milet yek e. Kîjanî re dibêjin, gişk jî dibêjin. Dibên wekî em ewa xwe ve, hebandina xwe ve, ayîna dînê xwe ve em 77 goveka ayîna dînê Êzdîtiyê ne. Lê yê dinê jî hene, mesela dibêjin em ayîna dînê me ya Mehmediyê ye, lê dîsa em Kurd in. Ew jî dibêjin em Kurd in, ew jî dibêjin em Kurd in. Ewan ji xwe re ketine meydanê dibêjin ha em baş qene, ew baş qene. Wadê Sovyetê bû. Ezîzê Emer ji Ermenistanê wî wextê ciwan bû. Diçe Îraqê. Diçe Iraqê, mamoste Şekroyê Xudo jî tev diçe û yekê Ermenî jî diçe. Xulase Ezîzê Emer ji Iraqê vana qut dibe diçe, diçe gundekî bi gotina wî Başik Barzan. Ev gundê Qewala bûye. Vê demê eva wextê vegerîn hatin, salê şêstê bû. Ez jî ciwan bûm. Ev qewal tev Ezîz Emer hatin mala Fetle Begê, kurê Cangîr Axa. De qewal bi diyalektîka yê kurdê nêzdî ye Îraqê diaxivî, kurdê vira lê fehm nedikirin. Feto dibêje ciwanekî divê here wa jêrê miraz dimîne ev xort ji aliyê Elegezê ye, vê derê dibistanê de kurmancî jî dixwîne ew ê walgerê bike û hingê gazî min kirin. Milet hat vira civîn behsa Şerê Netew Azadariya Iraqê dikirin pirs dan. Vir da wê da hineka xweş nehat. Ev jî min got çî me Kurda ketiye. Wextê got çî me Kurda ketiye vira gelek ciwanê Kurd hebûn. Kurdê Êzidî bûn gişt. Bira birayê Ermenî bibûrînin yê welatê dereke dihatin wan re digotin axbar. Yanî axbar bi qer tiştekî nebaş digotin nî wan Ermeniya da. Wan got werin em herin herin ewa axbar in. Keça xwe hesab dike, bira hesab ke. Bê lê bira ser miletê min nelîze. Zanî? Yanî ev milet miletekî şervan e, milet miletekî maqûl e, miletek wekî dinyayê de tê naskirinê, îzna yekî tune ser navê yekî xeber de. Ez xwe xwe jî dînê xwe ve êzdî me. Êzdîtî dînê min e. Lê ez xwe xwe kurd im. Ez nikarim yekî jî rexne bikim, yanî xaxa wê xaxa wedeyê bê wê xaxa xwe rexne bikin. Ha? Wê bijin me çi xelet kir em tiştê ha xeber didin. Îro jî wekî pirsek çaxa derdikeve dewleta Ermenistanê de em wê pirsê pêş de dikişînin. Rastî jî miletê Ermenî pir miletekî zane ye. Ez were tiştekî bêjim. Yanî pir miletekî qîmetlî ye. Zanî nêzîkbûna wî miletê me re daha normal e. Ne ku nêzîkê ne ku nêzîkbûnê çend kesa, çend şexsa wek îro seba kursiya xwe dixwazin rolekê bileyzin lê ew rol nayê kifşê. Zanî yanî Barekê de kaplîk yanî neqetke av nayê kifşê. Li devera ku ez lê mezin bûm, Kurdên Êzdî pir bûn. Ez wan pir ji nêzîk ve nas dikim. Bi qasî ez dizanim tu caran min di navbera wan de li ser vê mijarê cudatî nedît. Êzdî û Kurd yek milet in. Tenê ola wan cuda ye. Ez bi xwe jî gelek caran çûme nav Kurdên Tirkiyê. Ew diyar dikin ku bi dengê Radyoya Erîvanê hişyar bûne. Ew bi hebûna van xebatên ji bo Kurdên Ermenistanê gelek şanaz û serbilind in. Fikra partiya me Bargavaçê ji fikra dewleta Ermenistanê cudatir nîne. Em jî di vê meselê de mîna dewletê difikirin. Ev demeke dirêj e ku dewleta Ermenistanê gelek derfetên baş ên rewşenbîrî, çandî û hunerî daye Kurdan. Di nav wan de rojnama Riya Teze heye, beşê kurdî yê radyoyê heye, dibistanên Kurdan hene û zarokên Kurdan bi zimanê xwe têne perwerdekirin. Tevî civîna serkarên hevaltiya Rojhilatê bûye. Tevî civîna. Ji bilî weşanên Radyoya Kurdî û rojnama Riya Teze. Ev çend sal in ku dewleta Ermenistanê mafê weşanê daye kes û komên ku ji xwe re dibêjin em êzdî ne lê ne kurd in. Vê gavê bi navê Dengê Êzdiyan di bin banê Radyoya Ermenistanê de weşana radyoyê ji bo wan tê kirin. Her wiha dewletê destûr daye wan ku kovar û rojnameyên xwe derxin û kitêbên kurdî ku ew dibêjin êzdkî çap bikin. Ev çap jî bi alîkarî û destûra dewletê têne kirin. Axoyan Aragast van hewldanan wekî nakokî bi nav nake. Ez ti caran nafikirim ku Kurd cuda ne, Êzdî cuda ne. Her wiha ez pir şaş û metel dibînim ku hûn çima pirsên wiha dikin. Hûn pirsên wiha dikin ku em tawanbar in û Ermenî tevî dewleta xwe sebebê van karan in. Di parçebûna Kurdan de tu berjewendiya me tune ye. Bi vê yekê gelo wê çi bikeve destê me Ermeniyan? Ev pirsgirêka wan bi xwe ye. Ev pirsgirêka Kurdan bi xwe ye. Tevî ku ez bi salan e siyasetmedar im, ez tu pirsgirêk di navbera Kurdan û Êzdiyan de nabînim. Heger kêşeyek ango problemek hebe jî ev ji Kurdan diqewime, ji Ermeniyan naqewime. Rojnameger û nivîskar Têmûrê Xelîl ku ew bi xwe jî Kurdekî Ermenistanê ye, li ser vê polîtîkayê diyar dike ku li Ermenistanê polîtîkayeke wiha heye û xemgîniya xwe ya di vî warî de tîne ziman. Lê ev ne polîtîkaya dewletê ye. Hinek êzdiyên me dibêjin em ne Kurd in û hinek kesên dewletê jî piştgiriya wan dikin. Baştir e êzdî wek êzdî bimînin. Tiştê xirab ew e ku Kurd dibine Tirk, Ereb, Ecem, Azerî. Êzîdîmayîn tê wateya Kurdmayînê. Her çiqas Têmûrê Xelîl bibêje ev ne polîtîkayê dewletê ye jî, dewleta Ermenistanê sala 2001ê di parlamentoya xwe de êzdikî wekî zimanekî cuda pejirand. Bona me pirseke keder e. Rastî jî du tîretî ketiye nava olka me Ermenistanê û ne tenê Ermenistanê, Gurcistanê, Rûsyayê û dibêjin ez bêjim hinek êzî ew dibên em ne Kurd in, nizam em miletekî başka in. Gelek caran digije dereca pêkenîtiyê. Ana gelek wana dibêjin hatiye daha nêzîkî Asûriyan e, em nêzîkî Ereban e, me re dikarin bêjin Erebê Spî. Bira nizam îja van navçeya jî ji Xwedê giravî çûne ketine kûraya dîrokê divê em peyhatî Şûmêran in. Lê tenê ne Kurd in. Eva ew merî ne yek wekî dixwazin avê şêlû kin wê şêlûyê de mehsiya bikirin. Çend nefer in wekî vê ewê dikin. Vê vaysiyê dikin, vê xirabiyê dikin. Û vaysiyê dikin bona navê xwe, bona cêba xwe. Ev e, ya sereke bona ev e. Çira? Çimkî ewana zanin wekî êzdî miriyê dîn in, Ser hîmê dîn e ona gelekî pey dîn diçin û dibêje em ke dibên kurd in, aa divê wek sine dixwazin ew têkin misilman. Êdî aqa fehm nakin wekî nava kurda de çend dîn hene. Ne tenê ez dibêjim misilmanî ye, êzîtî ye nizam çi ye çi ye. Ez dibêjim miletekî de kare çend dîn hebin. Isa jî pirsa ereba de pirsa pirsa osêtê ye hene ser pirsa me de gelekî pêş de neçim ez. Evana qestî gasa dikin bona cêba xwe. Serkêşê vê heja hane wekî dijî kurdîtî ye, dijî ew e, ew Ezîzê Emer e, Hesen Hesenyan e, Siyamend Bekoyan e, Cemal Sadiqyan e wekî naka çiye rehmetê û birê xwe re bijim çend meliyê mayîne wekî pey wana diçin. Û ya sereke xirab çi ye? Ew wekî êpêce gele nasyonalîstê ermenî hene pişta wana terê ne tenê pişta wana digirin lê helala didin wana wekî wana ez bêjim daha bidin gurkirinê de. Ermenistan ne ku îro ji sala 1920 vir de gelek qîmetekî mezin hikûmeta Ermenistanê gelê Ermeniya dane bona Kurda. Ji wan sala heta wan salê axiriyê heta weşandina Sovyetê tu tiştê sa nediçû Ermenistanê de bona dupîretiyê, bona kurdîtiyê, êzdîtiyê. Û çayê gişî digotin kurd in, kurdê sulman, kurdê êzdî heta 80 hezarî zêde bi hev re dijîn û tu kesî ev tafotî ev yeka dutîretî ev nedikire bona navî miletî de. Çerkezê Reş min re telefon kir got em ê herin ber radyoyê cava ew bidin. Ez Çerkezê Reş, Kinyazê Hemîd em çûn ber radyoyê niha bîra min nayê kîjan radyo bû. Îcar ewan xeber dan paşê ji min dipirse divê kerema xwe dereqa xwarinê Êzdiya de bêje. Min got pirs ne rast e. Cemaeta Êzdî tune. Cemaeta Kurd e. Kurdê misilman, Kurdê Êzdî. Em Kurd in. Rojnameger Emerîkê Serdar di gotareke xwe ya rojnameya Riya Teze de şûrê xwe arasteyî Hesen Temoyan kiriye ku bi navê Hesenê Şêx jî tê naskirin. Temoyan yek ji wan serkêşan e ku dibêje Êzdî ne Kurd in, bi serê xwe miletek in. Emerîkê Serdar di gotara xwe de diyar dike ku Hesen Temoyanê redaktorê rojnama Dengê Êzdiya di rojnameya Azgê de gotarek belav kiriye û buxtan û derewan li Emerîkê Serdar û rojnama Riya Teze kiriye. Emerîkê Serdar di gotara xwe ya 17 Îlona 1992 yê de bi navê Şêx Hêdî Bajo bersiva Temoyan daye û pê re jî mesele aniye ser kurdbûna Êzidiyan û faşilbûna îdiayên ku Êzidî ne Kurd in. Li neheya Aragasê du gund hebûn. Yek xerab bûye, yek şên e. Her du gund jî salên qurna derbasbûye çilî de hatine avakirin. Navê gundekî Pampa Kurda bû ku niha jê re dibêjin Sîpan. Navê gundê mayîn jî Gozel Dera Kurda bû, di her du gundan de jî êzdî diman û dimînin. Lê bi dewletî û cimetî ji wan gunda re digotin Pampa Kurda û Gozel Dera Kurda. De bira bigotana Pampa Êzdiya û Gozel Dera Êzdiya. Çira nedigotin? Şêx, ne axir, dinyayê de dereceyeke wisa tune ye ku tu nizam bî. Tê vê yekê çawa şîrove bikî? Ê, şêx re çi heye? Ew ê ku cimetekî sê milyonî ji zimanê dê mehrûm dike û dibêje zimanê kurdî tune ye, wê hela gelek ecêban bike. Em ê li hêviya xewnerojkên wî yên bisirê bin û gilî didin êdî careke mayîn bona xewnerojkên wî yên niha zehlê xwendevanan nebin. Her tenê bi me dikeve bêjin, Şêx, hêdî bajo, ne li jor Xwedê heye. Dema ev lîstoka ser Kurdî Êzdî hatiye kirin, binga vê de rexma Kurdistana dewleta Iraqê de derketiye. Wî demî berî Mîr Dasim Begê mîrek hebûye, ofîsekê Bexdatê vedike, wekî ku koka Êzdiya nas ke çawa Ereb. Ev jî polîtîkek bû. Çima polîtîkek bû? Wana dixwast dî Kurdistana Iraqê ber rizgariyê bû, wekî rizgar biya hindik dema dî avtonomiyayê bistînin. Bona ev herêmên wextê Kurdê Êzdî tê de dimînin ji Kurdistanê qut kin têkine nava dewleta Iraqê. Rojnameger û nivîskar Tosinê Reşîd di gotareke xwe de dinivîse ku baweriya Êzdî ne Kurd in, berê jî di nav pareke Êzdiyan de hebûye û ew bawerî bi taybetî piştî kesên wekî Bayezîd Îsmaîl Beg û birayên wî salên 1970, 80 ji Îraqê hatine nav Êzdiyên Ermenistanê bêtir belav bûye. Li gorî Reşîd, wan digot Êzdî ne Kurd in û xwe wek nûnerê mala mîrên Êzdiya didan nasandin. Ji ber vê jî gelek Êzdiyan baweriya xwe bi wan anî. Rojnamegerê naskirî her wiha diyar dike ku piştî derketina Kurdên misilman medyaya Ermenistanê propagandaya li dijî Kurdan ranewestandiye. Înarê me jî sazan weke em Kurd in. Kurd in, dînê me Êzdîtî ye. Giş zanin weke em Kurd in. 50 sala ez mamosta bûm, giş zanbûn ez Frîda Heciyevna me, ez Kurd im. Ewqas paşê fêrîk zaf ber xwe diket. Şêrek nivîsî weke ez her tiştê baş, her tiştê kevn hez dikim. Lê wextê dibêjin me re bêjin çi milet bêjî bêjin tenê nevêjin Kurd vê îkrê min diçe. Axir em Kurd in. Ev şêr min neda kir min rastgehekî bidîta nedît rêya tezê de. Zaf ber xwe diket. Fêrîk jî zaf bû hêrs dibû. Van axira jî min re gotin binivîs ew derheqa Hecî Cindê de min qala bidin em bidin Êzdîxanê min got na em Kurd in Êzdî nîn tenê Êzdî nîn in. Êzdî Kurd in. Lê ew berê sa bû. Niha milet başqe başqe ne. Ew tamoyan min re got, min got na wek çi ne hergî milet başqe ne em Kurd in. Dînê me gelek in. Dînê Kurdîtiyê de çar dîn hene. Dînê Surmaniyê, dînê Êzdîtiyê, dînê Elewetiyê û dînê Xirîstiyaniyê nav Kurda de hene. Ewa bona vî miletî Dewlemendîke gelekî mezin e. Lê telebext ra evan dîna jî bûne sebebiya dutîretiya miletê Kurd. Peşîmoy gede nezana gede çavê evda Xwedê dibîne divê xweza mîrê mirazê Xwedê re. Mîrê Şêxa Van paşwextiya lê de hat Ermenistanê. Gelo wekî hûn dibêjin em baş qene ew baş qene. We çira nehat nehatine pêşiya Mîrê Şêxa? Mîrê Şêxa wekî cem Barzanî tê, cem Seroketiya Kurdistanê tê. We bihata mesela silav bida û bigota wekî em ew. Û carekê min gote ew ê Kurdistanê de. Kurdistanê de min aniha dengê Mîrê Şêxa nivîsî. Paşe lê de min hatime hotelê min got ez wekî vî dengî bibim her pê radyoya Yêrêvanê bidim. Wî bêjin çikanî çûye dengê kê nivîsî aniha tê ser navê Mîrê Şêxa de. Ez çûm pê kamîrayê min kişand. Min kişand pê kamîrayê min got Mîr hinek ha dibêjin hinek jî ha dibêjin. Got bavo got ew kî ye sa dibêje got. Ew ê dibêjin got şaş in. Got me çaka me pêş da got 77 govek bavê xwe va ser dînê xwe ne ser dînê êzdîtiyê ne. Lê belê em rehê me koka me kurdîtiyê. Îro dewleta Ermenistan de tiştê sa tune ku bêjin tu bêje ez Kurd im, tu bêje ez Ermenî im. Ez xwe nav hikûmetê de gele diçim, bi serokkomar re, bi hikûmeta serokê hikûmetê re jî em bêjin rastî bûna me, rasthatina me heye. Evana yek dibêje em ne we re dikarin bêjin tu ne Kurdî, tu Êzdî, ne jî em dikarin bêjin tu bêje ez Kurd im yan jî tu bêje ez Êzdî me. Dîwana Ermenistanê wî cureyê nake. Hikûmeta Ermenistanê nake. Cemaeta gelê Ermenî nake. Ew çend meriyê hene yek nasyonalîst in yek wekî pirsiyana cûr hekîma in. Ji wana mesele garnê kasete ye. Jina wî ya nizam famîla Arakîlov e çi ye. Yê rêya Naçaryan. Ew katibê Komîteya Navendî ya Partiya Komûnîst ya Ermenistanê Galust Galoyan bû. Wekî ewî rabû eva yeka sakir. Ewî kir wekî niha radyoyê de para Xeberdanê bona êzdî heye. Ewî rabû hukmî ser serwêrtiya statîstîkê kir, wekî gerekê êzdiya binivîsin ça gelekî baş qe, miletekî baş qe û zimanê wan jî baş qe. Xwedê qebûl neke tê bêjî zimanê min zimanê Ezî Emer ne yek e. Ez kurd im ew jî êzdî ye baş qe ne. Van dawiya qewmî wekî hana giştine wê yekê de wekî radin niha pirtûkê zimanê êzdikî derdixin pirê. Zimanê êzdikî û kî derê? Di wan gunda de bela dikin kî derê êzdî tevî Ermeniya dimînin. Ermenistanê de 21 gundê Kurd hene. Ji wana 11 gund alê navça Elegezê ne, ne gund alê Talînê ye, gundek Aştareke yek jî Êşmetsînê. Te re bêjim wan 21 gunda tenê du gunda pirtûkê wan qebûl kirine. Du gunda ew jî dîrektorê wan dîrektorê mektebê wan gunda Ermenî ne nizanin. Yê denê gişta înkar kirine. Naxwazin wan pirtûkê wan bibînin ne ji qebûl dikin.